وزیر درve Türkiye Hakkam Fidan eşkere kir ku Türkiye amade li Serokê Sûriyê Beşar el-Esed bicive û ew ji bo Sûriyê piştgiriya çareseriyeke siyasî dikin. Fidan got Amerîka alîkariya YPG dike û rûberekî berfereh ji xaka Sûriyê ketiye bin destê YPG bi alîkariya Amerîka siyaseta Amerîka rexne kir û xwest ku ew piştgiriya Amerîka ji bo YPG dawî lê were. هەولێن حکوومەتا ترکیە بۆ ئاسایکردنا پەیوەندیان خوا لەگەل سووریێ بەردەوامن. Daha fazla göç almayla ilgili endişelerimizi Wezîrê derveyê Tirkiye Hakan Fidan roja pênşemê mêvanê dîska sernivîskarên Ajansa Anadol bû. Derbarê çawaniya asayikirina peywendiyên xwe li gel cîranan bersiva pirsyaran da. Esad yönetimiyle لەگەڵ حکوومەتە ئەسەد دەمەکە زێدەیە بە ئاوایەکی جۆر بجۆر مەهەڤدیتن کردنە ژە ئالیە استخباراتی و سەربازیڤە ژە ئەنجاما جڤینن ئاستانایە و ئەو ڕێکەفتنە سەربازی کۆمە لەگەل ڕووسان کردە بە تایبەتی ساڵا 2017دا نەها شەرەکی کێم هەیە تمل ملانە نینە ڕەوشەکە بێدەنگی هەیە ژوێ دەمێڤە ئەم دوێیەکێدە فکرین پێنگاوان بەر بچارەسەریەکە هەردەمی بۆ هەنێک مژاران باوێژن. Suriye ile ilgili değerli arkadaşlar biliyorsunuz Fidan amaja bu yekêda Tirkiye amadeye li gel Esed bicive û piştevaniya çareseriyeke siyasî li wî welatî bike. Siyasi iradenin en üst düzey. Rexnel siyaseta Amerîka li Sûriyê girt ku piştevaniya YPG dike. Bi gotina Fidan rûberekî berfireh ji axa Sûriyê dagir kiriye. Bir de üçte bir tarafı یەک لەسەر سێ ژە ئاخا سووریە ژ ئالیە یەکپەکێڤە هاتیە داگیرکردن و ئەمریکا پشتیوانیا وا دکە لەوان ناوچەیەن داگیرکردی بتایبەتی سامانên xwezayî yên dewlemend hene گۆسوودەکە وان ئا mezin بۆ سووریە هەیە سەری دە بەترۆلە بنەرîna min eger çareseriyek hebe bi wî awayê got Tirkiye dixwaze Sûriye dikare bi asanî pirsgirêkên din çareser bike. rahatlıkla çözeceğine inanıyorum. İstediğimizi biliyoruz. Cumhurbaşkanımızın o konudaki Berpirsên Tirkiye berdewamî tekeziyel asayikirina peywendiyên xwe li gel Sûriyê dikin. Lê berpirsên Sûriyê çend caran ragihandine. Heta hêzên Tirkiye li welatê wan bin asayikirina peywendiyan di rojevê de nîne. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Abdî tekkez dike ku divê pirsgirêka Sûriyê biriyeke siyasî were çareserkirin. Abdî li gel fermandarên hêza bi navê Ceyş Siwar û hêzên Bakurê Demokratîk civiya. Di civînê de tekkezî li ser wê yekê kir ku divê krîza Sûrî bi lihevkirineke siyasî çareser bibe û hêzên niştimanî û demokrat bi diyalogê wê krîzê çareser bikin. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Abdî dibêje deriyê wan ji bo hemû aliyan vekiriye yên ku yekîtiya xaka Sûriyê diparêzin aliyên niştimanî Idlib jî di nav da.